وەک هەرجار دبن ناوێ سیوانا stran jiyane de çar berhem navê her berhemekê cuda ye. Navê yekî Kakilê Guzan, navê berhemekî Keçên Kurdan, navê berhemekî Pere û Serwerî, navê berhemekî jî Yarê Bizanî. Çar berhem yani bidawî bû bi xêr û silametî. Her berhemekî de heft stran hene, bi giştî 28 stran. Çima haft mamoste berê jî hinek albümên te haft stran bû. Zanî Frazcan berhiyatî ez mirovekî bawermendim, baweriya min bi Xweda heye. Hinek taybetmendiyên Xweda li ser mirov hinek meriv pê dibe mirov. Heft taybet hinek û jê meriv dikare bêje wela em mirovin. Wek jiyan, ne heyat dibêne, jiyan. Wek eqil, zanistî, zanebûn ku ji Xweda ye. Wek çav tu dibînî. Wek guh tu dibîhîzî. Wek îrade. Wek garîn. Te dikalî ser piya bisekine. Wek ne dil. Van hemî taybetmendiyên Xweda ne diyariyê ji bo Xweda. Ji bo mirov, ji bo însan ku meriv dikare bêje bi van meriv van tiştana dibe mirov berê her tiştî. Ê ku yani di vir de bala me kişand meriv bi van taybetmendiya jî huner diafirîne. Pê ji ber ku berdifikirî, dibînî, dibihîzî, dibîşehat, his dikî û dibe babet. Dibe babet ji bo huner û diafire. Loma jî bala min kişand min mijara heft ji xwe re esas kir ji bo min gelek pîroz e jî. Her wiha me biryar da wisa li cem xwe her berhemê de heft stran. Felsefeyekî wî heye û taybetmendiya Xweda ye ez dibêjim. Ji ber ku afirîneriya Xweda ye mirov. Gotinê stran jiyanê yani wateya xwe çi ye, giringiya xwe çi ye cem te? Erê. Li gorî çavderiyên min bi rastî stran jiyan e. Stran çima jiyan e ji ber ku her civakekî li gorî xwe şiklê jiyana wî heye. Yani her civakekî li gorî çanda xwe, li gorî baweriyê xwe, ne li gorî dîroka xwe serborî û serpêhatiyên xwe xweyî şikleke jiyanê ye. Jiyana te çi be wê stranê te jî ew bin ji ber ku stran de tu jiyana civakê yani jiyana xwe tu wek ferdekî wek mirovekî ji civakekî jiyana xwe dikî babetê stranê. Dibînî, dibihîzî, ne li ser difikirî, dibişehet û li hestiyariya te, li deryoniya te, li hebûna te, li dilê te ber her tiştî bandor çê dike û dibe babetê stran e. Lema me gotiye stran. Jiyana bi rastî jî wisa ne ez wisa dibînim. Li gorî ji ber ku bêhtir ji enha 65 salî dikevim 65 sala. Ji 65 salê xwe bêhtirî 55 salê xwe min daye. Ew stranê lema jî demakî ez wisa dinêrim wisa li gorî çavderiyên xwe min dît ki bi rastî stran jiyan e. Lema stranê ku ez dibêjim jiyana min e. Jiyana civaka min e. Yani di nava civaka min da di nava liv û tevgerê jiyana min de tiştî ku li bandor li min çêkirine bûne babetê stranên min, bûne çîrokên stranên min. Loma jî stran jiyan e. Em werin wî tabloyê xortekî delal hevalekî me hêje ew jî berê nava çanda xebatê de ji xebat dikir hevalê me Yilmaz Yildirim ji Amedê hevalê me delal silav jêra çavî me aş dikim. Ev jî xelat ji Yilmaz bû. Yilmaz wisa bi kevir çêkir kola ji min re kir diyarî. Erê ew kevirek ye. Me wisa da tu bawer bikî heme derdorî belkî 5 kîlo ye giran e ha. Gelekî giran e. Wisa duwar min danî li wê derê wek diyariya Yilmaz bû ew jî. Spas. Hûn bawer bikin tu carî ez rû neniştime min negotiye bisa ez rûnê me ji bo vê bûyerê ez stran binivîsim a jî çêkim. Nebûye yani jiyana min a hunerî de tu carî nebûye. Qewmiye bûye min dîtiye ez bûme şehat li dilê me bandor çêkiriye li derûniya min bandor çêkiriye û bûye stran ji dilê min derketiye. Min çendîn
دام جکولینا هستین خواه هل بجارد ده پیشگه ها دلی خواه بجاند و لسر سفره که لبر ورا خستیه هونه که چه پاره خوشی گرد من وسا گوتیه براسی جو وسا دبینم آفراندنا هنری تشکی وسایه yani afirandina hunerê a hunermend ew e ku ji vê esasiyetê derdikeve sifreyekê hazir dibe ji cûr be cûr taman tê ser sifreyê herkes para xwe bêguma bawayekê jê destîne mesela strana kaniya jêr pir xweş e min şû yani bi pir jê hez kir ew kanî ji gundê we yek ji te nivîsandiye kaniya gundê we yan erê ew kanî gundê me ye nava ji gundê me da xerîb tune yani em bên em wek malbat çar gundin mala xeylaxa xindeqa jî ji wan gundayê gundekî biçûk e ji du biraye mamê û zibêr xerîb jî kes tune yani ew wek xemla gundê me ye ez dikarim bêjim kaniya min ji ber ku zarokatiya min li wir dirabas bû ciwantiya min ji bo min taybet bû ez hema ji mala xwe çawa derdiketim berê min bi xwe hema diçû di meşiyam diçûm ser wê kaniya jêr ji bin erdê dikele wisa sar dema destê xwe têkî tu nikariyan bêrî çend belkî sê xuleka nikarî destê xwe tê da bêrî wisa dicemide me cana danî wisa zebeş dawitina wisa gerê dibû yani ew xas sar e cemidiye û zivistana jî zanî serhedê serma gelek zext e wisa av hemî cemed digirin berf zêde dibare lê kaniya jêr cemed nagire û her vekirî dimîne ser û hilme gul bi ser dikeve duxan bi ser dikeve heywanê gund em bêne pez û dewarê gund zivistana diçin ser wê kaniyê avê vedixwin zivistanê jî avê xwe germ e lê germ e zivistan germ e zivistanê germ e havîna sar e zivistanê germ e ji xwe di gotinê stranê de jî wisa me gotiye wek çawa bêjim tekeliyekî min û wê kaniyê wisa taybet hema çend sal bê te nedîtiye ew kanî kaniya jêr bû dibe 35 sal ku min nedîtiye jê dûrim lema min gotiye wê rojek ez ê rojek werim bi xêr ji wê ava te ya sar bi gulman vexwe me têr erê ya gotin pir tesir ew stranekê wisa ye hema dikarim bêjim belkî bêhtirî sedî heştê zêdetir stranên min bişev cana jî belkî tu jî dizanî nava hevalê me da belkî kes qasî min rê nake hema hevalê me em bêne ne balê sar dibin fir didin diçin ê min ez ew ne ew tirsa min jî heye ez neyêrim li balê sar bim her tim bi erebe û an jî bi trênê wisa diçime tê me di rê wîtiya da yani cana tênê dikeve bîra min û stran wisa çê dibin lê ew hevalên me yên ku stran dinivîsin an jî tişta dinivîsin tu jî her wisa tu dinivîsî nivîsa dinivîsî divê meriv cana tenê bimîne yani eger tu tenê nemînî tu bûyî derûniya xwe re bi dilê xwe re nikarî wisa ne aram bî û bifikirî wisa bandor çê dike dibe stran bi rastî stranê me çîrokê me rastî ne yani qewmiyên me ne bûne qewmî ne rastî ne bi awakê li ser te bandor çê kiriye û bûye stran xwe bi te daye gotin an jî daye nivîsandin hestiyariyeke wisa ye carna ez her tim dibêjim viya hunermend berdevkê veşara dila ye eger hatibe li bandor kiriye wî dilê ku xweda diyarî daye te wek mirov lê bandor çê dike dibe babet û dibe stran an jî dibe helbestekê an jî dibe romanekî tiştekî wisa ne lê nayê wê manê ku em bêne ew rasterast çîroka te bixwe ye carna firaz gotineke dibêje ew gotin li min tesîr çê dike ew gotin dibe ê min li me bandor çê dike li gel min dibe helbesteke li gel min dibe stranekî ez xwe tê de dibînim wî gotina firaz xwe dikime şûna wî gotinê dibim ez dibe stranekî tu heşt stran aranje kiriye erê keda wî sax bê erê û tu dikarî wek müzik jenekî binirxîne mizgin niha firaz can bi salana ez gelek hevalê xwe re ji gotiye yani heya ji destê min hatiye heya ji min hatiye ez bi biyaniya re nexebitîme yani
çima yani kesi ku ameni müzik jeni ku bimra heval bendi dike devi zamanı mı sedisat bizane be. Az çi sıran dibêjim, ez sıran xwe çi dibêjim, yani gere Kurdî bizane be. Li gorî wî dema li tembûra xwe dixe an jî li amûra xwe dixe divê wî hissiyatê. Dema strana xewna şevê ji min re lê xist divê naverok babetê wî stranê bizane be. Jê fêm bike. Ne tenê wek teknîk dikare bê qisûr bêlê perda bike. Bê qisûr profesyonel bêkê masî tembûrekî baş lê xe an jî amûrekê din bi kar bîne. O tişekî din he. Lê divê wî hestiyariyê bizane be. Fêm bike ji wan gotina fêm bike bizane be. Lema jî her tim ez bi Kurdara yani xebitî me ez ew hesasiyeteke min e. Dibe ku şaşî were dîtinî müzisyene dibe tu nota didî ber lê mêzetke lê dixe dibêje. Ew têra min nake. Yani wek hozan aydin ev tiş têra min nake. Têra min çi ye divê ev der gere têr bike. Ev der get têr neke nabe. Ja li wî awa jî mesela mizgin jî bi rastî Kurd e. Yani xwe hestiyariyekê Kurdî ye. Kurdî dizane. Kurdî baş dizane. û min nas dike. Dizane tewrê min çi ye. Dizane çi dinivîsim, çi dibêjim. Helwestê min ê li hember hunerê çi ye. Vana dizane em hev du nas dikin wisa. Li gorî wî jî û naveroka stranê min zane. Berê ez stran jê re bişirim ez gotinê strana jê re dişînim. Yani bi xwe jî ji min dixwaze. Jê re dişînim li gotinê strana mêze dike, li naveroka stranê mêze dike, li em babetê stranê mêze dike. Li gorî wî aranje dike. Lema jî dibe Kurdî yani tewrekî Kurdî tamî Kurdî jî tê. Ez lema bi mizgîn re dixebitim. Lê wekî din jî müzisyeneke baş e. Malbat bi xwe jî yani hema dikarî bêje hemî kes yani müzikjenê başin jî Malbata mezgîn. Erê lê hemî Kîjan hevala? yani mizgîn e, şerwan e, ciwan e, hevalekî me bêrîvan heye li vir ew jî heme müzisyenin yani û müzisyenê başin jî yani heme dikarim bêjim belkî li Tirkiye ji mizgîn bêhtir wisa rebabekî baş lê bixin heme dikarim bêjim tune yani. Di wî warî de ji gelek baş e. û müzikjenekî baş e. Min jî naz dike, hestiyê min jî naz dike. û rengê Kurdî jî, tewrê Kurdî jî baş dizane. Em lema bi hev re dixebitin yani wisa. Pîroz Çavê wî maş dikim, dilê wî maş dikim.